Feqiyan her roj di hucreya xwe de qesîde digot û dua dikir. Da ku Xwedê li wî were rehmê û wî bi wî ji vê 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 tengayiyê rizgar bike. 15 roj 15 şevê feqî di wê hucreyê de qediyan. Careke din mîr ferman da ku feqî ji hucreyê derxin û bînin hinda wî. Gava ku ew anîn hinda kon mîr derket ber deriyê kon û ew careke din xist îfadeyê got, Feqî, belê mîrê min, ma tu dibê ev xezîne di ku derê de yî? Feqî got, Mîrê min, ma qey ez çend caran bibêjim ku ez pê nizanim. Ji bona ku tu tu ji min bawer bikî nizanim ez çi bikim. Ez bi vî ez bi vî zêde bê mîsal dikim ku ez cihê xezîneyê nizanim. Ne min ji ne min ji cenabê te re got feqîrekî Xwedê me ez ji ji ku zanim ku ev xezîne li ku ye. Mîr nêrî ku dîsa tiştek jê dernakeve careke din got bibîne bibine hefzê. Tavilê zilamên mîr destên feqîr girê feqî feqî girêdan û ew bi careke din birin birin hefsê. Mîr dîsa tişt ji feqî fehm nekiribû. Mereqa wî hergî diçû dilê wî diperçivand. Hêviya ku bi gotinên tûma pê re çûbûbû vedimirî. Hêviya ku ew ê êdî vê xezîneyê bibîne û derkeve firehiya çi qasî ew rehet kiribû ew qasî jî ew ne dil ew ne ne rehet kiribû. Dewla wî li ava li avê nediket û dîsa û dîsa xemgîniya di dilê wî de kon vedigirt. Lema zanibû bê ka bê ka bi rastî feqî cihê xezineyê nizanibû yan nedixwest ji wî re bibêje. Heta ku qenc feqî ji wira bi dûr ket li li dû wî nêrî piştî ku feqî çû vegeriya ser Tûma û got, Tûma vaya dîsa deneket ka îcar tu nê ka tu nê bibê çi? Te mirin heq kir. Mîrê min, min madê wî dît, hineka mislimanan bi dizî xwarin didin wî. Heçî hûn misliman wiha îman bi qelpê we de ye. Yek ji we li Şamê be, yek li Bexdayê be, hûn dibêjin em misliman birayê hev hevdû ne û hûn rehmê li hevdû dikin. Hinek bi dizî xwarinê didin û feqî feqî. Îcar nobedaran bide ber hefsê ew ê ku xwarinê dide wî feqî bila tavilê wî bigirin. Gava tê gava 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 te kesê ku xwarinê dide feqî girt wî bi giranî ceza bike. Mîr fikirî ber bi serê wî ve çû. Tûmar rast digot halê feqî nedişibiya halê kesê ku ji binî ji binî ve birçî hatibe hiştin. Madê wî dewriya bû û hinekî jî hal ketibû lê ew ê peyva Tûmar rast bûya. Ji xwe ji ber vê şikê şikê dîsa feqî şandibû hefsê. Serê xwe hejand û got. Ê de baş e Tûma, ez ê jî viya ez ê jî ez ê vê jî bikim. Ka bê hela îcar çi jê derdikeve? Mîr ferman da xwest ku nobedar baldar û ew kesê ku xwarinê û avê didin wî zû bibînin bibînin û bigirin. Heger ku ew kes nehata dîtin û girtin ew ê nobedar bihata cezakirin. Nobedar giştik ji tirsa nema fêribûn rakevin û ji cihê xwe veqetin. Li gor fermana mîr rabûn li dora hefsê qor girtin bi dizî 10-15 zilamên din jî li nobedaran zêde kirin. Hêvarê dîsa feqî hevalê wî hat ku dizî xwarinê ji hevalê xwe re teqê re biavêje hinda wî nobedaran bi qirika wî girtin û gotin Tu yê çi bikî bi vê xwarinê? Hevalê wî got Wele ez ê bidim Feqî Mihemed ku ji Zozan hatiye. Piyê wî girtin û gotin Were. Feqiyê hevalê Feqiyê hevalê Feqî Mihemed anîn hemberî mîr kêfa tûma hatibû ci tiştekî tişta ku ji mîr re gotibû rast derketibû mîr bi hêrs got Nexwe te emrê min şikandiye ez ê serê te jê bikim. Feqiyên Feqiyên Cizîrê ev ev bûyer bihistin Feqiyên 366 mizgeftan her hinek û li derekê li hev civiyan li ser vê rewşa şewr û mişewir danîn û tifaqa xwe kirin yek. Gotin Mîrê Botan feqiyekî ji me xistiye hefsê û yek ji me girtiye û dibêje ez ê sibehê serî wî jê bikim. Xuyaye ew ê Mîrê Botan fermana me rake şeva çû file nobedarê hefsê bûn. Çi hebe ev ji fila filan lê ketiye. Sibehê şer di nav me de filan şer şer e di nav me û filan de. Lazim e em bi file. Em ê fileha herba xwe bikin. Yan na ew ê hîna bêtir lingê xwe radin û sibehê ew ê bixwazin hukim jî li me bikin. Her feqiyekî rahiştin şûrê xwe, rahiştin xencerê xwe, rahiştin kêr û bivîrên xwe û bi kuçe û kolanê Cizîrê Botanê ketin. Sê çarek li vir avêtin erdê, pênc şeşek li wir avêtin erdê, qederekê li dû filehan geriyan. Nede. Nede nedeyekên din birîndar kirin, du sîhaba din li aliyekî din kuştin. Filan giştikan ji tirsa feqî û meleyan xwe li birca belek girtin. Ji wira jî hatin huzira mîr û giregirî ji nav wan got, Mîrê min, yan tu yê van her du feqiyan berat bikî yan bi Xwedê feqiyan em qelehandin. Bi dehan kes ji me kuştin, bi dehan kes ji me birîndar kirin û bi dehan kes ji me esîr girtine. Çareyekê bike. Tu guh didî vê derewçînê han ku ji nav civata me heta ji ola me hatiye qewirandin. Viya viya derewçîne fenek e. Rezîlekî wek wî tune ye. Hema aniha serê wî jê bike bila tu jî feqî jî em jî xilas bibin. Mîr li wan guhdar kir, hêrsa wî mezintir bû lê hêrsa xwe veşart û ji wan re got, Belav bibin, herin malên xwe û ez ez ê ez ê van feqiyan berdim. Wisa sê sê çar rojan herbê dewam kir, sê çar rojan feqî bi xwarin û bê xwarin û bê av ma, kesî ji tirsa mîr rehm lê nekir, hema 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 hal tê de tê de maye ji birçî ji birçîna û ji tîna nema dikare li ser xwe bide biedile ji sehata ku ew dîsa vegerand vegerandibûn hefsê û ev avêtibûn vê hucreye tarî dua dikir kengî ku deng bi pencereyê ketibû fêm kiribû ku feqî hevalê wî yê ku nan û av di pencereyê re diavê hundir hat girtin bêtir xwe bi tenê bêçar hîs kir wê gavê ew rist hat ser zimanê wî wekî mecnûn dimînim ez fena bilbil dixwînim ez heta kengî bimînim ez di hefs û di hefs û hem di zindanê.